Îro jî gelê Kobanê neh şehîdên berxwedana taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên Helebê bi merasimeke girseyî li Pakrewangeha Şehîd Dîcle ya Kobanê hatin oxirkirin. Şehîd ew in ê ku dîroka hala ku kewt hatî nivîsandin careke din bi xwîna xwe sererast dike. Berxwedaniya Şêx Mesûd û Eşrefiyê yek ku berxwedaniyeke bê hempa dane nîşandan û gihîştine asta şehadetê. Em di şexsê wan de tevahî şehîdên azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin.